سەرۆکۆمارê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan hin xebatên ji bo Elewiyan ku hejmara wan li wî welatê nêzîkî 25 milyon kes têne destnîşan kirin li Stenbolê di dergeha Şahkulu Sultan de ragihand. Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı Erdogan got serokatiya cemxaneyê ya dê girêdayî Wezarata Çand û Geştguzarî be dêbê ava kirin, mesrefên cemxaneyan dêbêne temîn kirin û ji bo hin rûspî û pêşengên Elewiyan di serokatiya cemxaneyê de kadro dêbê dayîn. Daxuyaniyên Erdoganî ji hêla saziyên Elewiyan we rastî bertekan hat. Li gorî nûnerên komele û federasyonên Elewiyan, hikûmet bi vê xebata xwe cihê îbadetxaneya wan wekî cihekî kulturî nîşan dide û ew xebata dêbêkirin yek ji hesabên hilbijartina siyasî ye ku ji heş mehan kêmtir maye. Açıklanan paket ne demokratiktir ne de müjdedir. Ev xebata hatiye eşkerekirin ne demokratike û ne mizgîniye. Bi girêdana Wezareta Çandê ve hewl didin bi her awayî cemxaneyan kontrol bikin. Ev wekî darbeyeke û em vê yekê qebûl nakin. Bunun bir karşılığı yoktur. Daxaza serekeya sazî û komeleyên Elewiyan ew e ku cemxane ji hêla dewletê we di statûya îbadetê de were qabûl kirin û ew yek di yasayê de cî bigire. 2016 yılında Nisan ayında kabul edilmiş olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Di sala 2016 de Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropayê ji biryar dabû ku di wê cemxane di statûya îbadetxaneyan de be û hin çaksazî bû Elewiyan werin kirin. Lê 6 sal derbas bû, Tirkiye guhne devan biryaran. Em dixwazin biryarên dayînin di çarçobeya yasayên de werin cibicî kirin. Di sala 2009 de bi mebesta çareserkirina kêşe û cibicîkirina daxazên Elewiyan, komxebateke berfireh hatibû kirin û pêşkêşî hikûmetê jî hate kirin. Lê tu encam jê derneketibû. Aliyên hikûmeta Tirkiyeyê avakirina serokatiya cemxane û hin alîkariyên maddî bo Elewiyan wekî şoreşekî pênasê dikin. Lê li gorî sazî û dezgehên Elewiyan heta ku garantiyeke yasayî bo maf û daxazên wan ên sereke neyê dayîn, polîtikayên pişaftinê li ser Elewiyan dê berdewam be. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.